Li bajarê Qamişlo Festîvala 22yemîn ya helbesta Kurdî li dar ket û beşdarbûna 35 helbestvanan ê ku helbestên xwe yê rengereng di festîvalê de gotin. Di destpêkê de gotina Komîta Amadekar ya festîvalê hate gotin ji layê mamoste Ebdulsemed Bavê Helbest ku bi awayekî berfireh li ser helbesta Kurdî û helbestvanên Kurd bi awayekî berfireh axivî. Mihrecana Helbesta Kurdî a 22an li dar dikeve. Li vî bajarî, li ser vê xaka pîroz, xaka bav û bapîran, landika şaristaniyê û jêdera çandên corecor ku li mirovatiyê hilatî ji şeveqa dîrokê ve. Di dûv re gelek helbestên rengereng hatin xwendin ji layê helbestvanên ku beşdarî festîvalê bûbûn ku piraniya wan helbestan li ser xaka Kurdistanê û li ser dîroka miletê Kurd û mafê miletê Kurd di serxwebûnê de. Pir bihêz û dewlemend im, bi pêşmergê, bi pêşmerga serbilind im, dîmoqrat im, aştîxwaz im, bi ramyarî maf dixwaz im. Çi bazar bê lêv semyan im erê Saykis erê Pîko. Rewşenbîrê me dema zimanê xwe ji bîr bikin welat jî kê em ji bîr dikin. Ji ber heger şe'ra kurdî nebê welat jî nîne. Ji ber kesê siyasî, kesê rewşenbîr û wêja ev timam û Kurd û Kurdistan peve girêdayê. Heke ev her çar nebin Kurdistan çênabê. Kesên beşdarî vê festîvalê bûbûn nerînên xwe yî pir cida hebûn di derbarê vê festîvalê de û gelek rexne jî li ser festîvalê û ser helbestvana hatin gotin. Lê mixabin gotina kurdî heye bav û kalê me ji me re gotina, gotiye sal bi sal û xwezî bi par o. Ê min min ti helbestê xweş îro nedîtin mixabin sed mixabin qê nivîskarê me nemana û nivîskarê me têk çûna û ev nerîna min e. Dijîne. Em gelkî spasiya we dikin ku hûn vê roj cihanê û me şiyar dikin û bi helbestê xwe, bi hestê xwe nî xweş hûn bi kurdiya delal hûn me tînin li ser hola dinyayê û me dihesînin bê çi li aliyê hemû dinyayê li ji kurda re çê dibe bi helbesta xwe û bi hestê xwe nî delal. Rastî ez nizanim helbestvan in ev kesana, helbestvan amade bûne ez nabînim û ne helbestê ez dibînim ji xeynî qelebalixê, ji xeynî Xircirê li ser komîta amadekar. Û di dawiyê de xelata festîvalê diyarî helbestvanê navdar Lorî Tildarî bû li ser kar û xebata wî di warê helbesta kurdî de. Keskî ev nekirnana ne Neyrûn û ne Eydî, Holak û Sedam berva belengaz û hejar in. Ez lawê Selah im Gûcekê Zerdeşt û Kawa, Barzanî û Qazî û Riza jor û kibar in. Her dem min mirov parastin ji ber hovê wekî we, Taîr û Xwedan rêbaz û nîmûş û zibar in. Çand û huner û wêje ew in yê ku mileta bi cîhanê didin naskirin û miletê Kurd yek ji zengîntirîn miletan di nava cîhanê de ê ku xwedî dîrokeke û kultûreke pir zengîn e. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.